Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Adarê ji sala 2019 roja Înê li gundê Xelîla em vê weşana zindî dikin li ser riya Facebookê. Ji ber ku temaşevanê me heke pirsê wan hebe dikarin pirsê xwe bikin. Înşallah em jî wek zanibûna ku Xwedê dayî me bi qasî zanibûna xwe em jî em ê bibersivînin. Em ê bersiva wan bidin. Û em ji hevala hêvî dikin ku vê weşana zindî bila bi hevalê xwe re parve bikin ji ber ku ew jî pê agahdar û xeberdar bibin. Îstîfada berferehtir bibe û xêra wan jî pê bikeve Xwedê Teala xêra wan qebûl bike. Heta ku temaşevanê me çê bibin em ê hinekî çend hedîs em ê bêjin heta pirsê wan werin. Heya pirsê we werin em ê hedîsnameyê bêjin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje wiha kerem dike. Dibê sê dua hene. Duayê sê şexsa hene bêşek û şibhe. Duayê wana têne qebûlkirin. Şek tê de nîne. Yanî Xwe Teala diava her sê şexsa qebûl dike. Ew her sê kî ne? Dia mezlûmî, însanekî ku mezlûm bê neheqî lê hatibê kirin, min malê yekî xwariye, min zulm lê kiriye, min wî hetikandiye, min henekê xwe pê kiriye, min îftîra û bêbextî min lê kiriye. Yanî min zulmek, tehdekek lê dabê, çi ya madî çi ya manewî ferq nake. Min heqekî wî min xesp kiribê, min hîlekek lê kiribê. Yanî bi çi awayê zulmê dibê bila bibê, ez wextê ku zulmê li birayê xwe bikim, ew birayê min jî dua bike bê ya Rabbî heqê min jê re nehêle. Dua bike Xwe Teala wê dua vî mezlûmî wê qebûl bike. Mezlûm kî dibê bila bibê. Çawa bê bila bibe ku bê ya Rabbî filan kes neheqî li min kir ya Rabbî heqê min jê re nehêla. Wê Xwe Teala dua wî qebûl bike li vê dinyayê jê re nahêlê û ji xwe li axiretê jê re nahêlê. Naxwe em xwe muhafaza bikin. Emanet em bila te'da me negihê kesî. Em zulmê li kesî nekin. Em te'dê li kesî nekin. Lewra Xwedê Teala îllah wê dua wî qebûl bike Welew dua li me neke jî Xwedê Teala qebûl nake. Li wextê ku êdî dua bêduiya li me bike îlla wê Xwedê Teala dua wî qebûl ke. Ev yek. Û dua însanê rêwengî, musafir, ê ku direkî de çiwa, çiwa xurbetê, çiwa xerîbiyê, îne li welatê xwe ya, î di rê de ya. Ev însanê rêwengî jî gava dua bike, duayê rêwengiya jî meqbûl in. Û dua dê û bav ji zarvê xwe re. Yanî dê û bavek ji zarvê xwe re dua bike, duayê wî jî meqbûl e. Duayê wî jî meqbûl e. Naxwe gelî zarwa ji dê û bavê xwe re qenc bin, baş bin. Deqene bavê we, diya we dua ji we re bikin. Wextê ku hûn qelbê wa bihêlin, hûn dilê wa bihêlin, hûn qelbê wa bişkênin, hûn wa rehesiz bikin, eziyetê li we bikin û ew jî nifirekê li we bikin, wê nifira wa jî qul bê. Wextê ku tu ji dê û bavê xwe re tî qenc bê, dê û bavê min hey kurê min Xwedê te bihêlê, hey keça min Xwedê te bihêlê, Xwedê te salih kê. Xwedê muînê te bê, Xwedê alîkarvanê te bê, ew dua wê meqbûl bê. Wextê ku tu dilê dê û bavê xwe bihêlê, hay Xwedê te nehişto. Ey pa Rabbî nizam çi were serê te. Ev bêdeayên te kirin, ji bo ku tu dilê wan hiştiya, wê ev bêdeaya wan jî meqbûl bê. Û dîsa gelî dê û bava, heya we ji we hebe, ji ser tiştekî pûçik jî dî, çi kin lanetê li zarwa dibarînin. Zar û cana tişna de biya wan nakin bê lanet li te barî. Lanet zaf tiştekî giran e. Ser ku tiştek kiriya, xetake kiriye tu lanetê bibarînî kêr nayê. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê şeva ku çima Mi'racê Xwedê Teala cennet jî şanî min kir û cehennem jî şanî min kir. Min dît ku zehfê ehlê cehennemê pîrek in. Zehfê ehlê cehennemê pîrek in. Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî ku ji Mi'racê vedigerê hat, êdî ji pîrekê eshabiya re we'z kir. Pîrekê eshabiya jî ji pêxember re gotibûn, gotibû ya Resûlê Xuda rojekê ji me re veqetêne, got em xusûsî em ê werin tu ji me re we'z û nesîheta bike, dînê Xwedê ji me re bêje. Êdî rojeke ku pîrek hatibûn camiyê pêxember jî ji wan re sohbet dikir, pêxember aleyhissalatu vesselam ev ji wan pîreka re got, got zehfê ehlê cehenemê got pîrek bûn. Êdî pîrekek rabû ser xwe, got ya Resûlê Xwedê sebeb çi ye? Got lewra min zaf lanetê li tişta têne. Yanî hema kî çi bike, bizina te biya te neke, mirîşka te biya te neke, çêleka te lingê xwe li sîtila şîr bide, birijêne nehêlê tu wê bidojî te bê û lanet te bibarê. Mirîşka te hate nav banekê kiş kiş, mirîşk neçû wey lanet te bibarê. Lanetê li wê mirîşkê tênî. Lanetê li zaroka. Zaroka wa tiştek ji destê wa de ket şikest bê bê lanet te bibarê. Lanet mane yanî tu ji rehma Xwedê dûr bî. Însanekî ku miho lanetê lê bênê, heger wî însanî lanet heq nekiribê û miho lanetê lê bênê, ew lanet li xweyê xwe divegerînê. Wî lanet heq nekiriye. Li xweyê xwe divegerînê. Ev yek ya diduwa ku hûn pîrek hûn zehf nankoriyê dikin. Axlebê pîreka ji zilamê xwe re dibêjin, Dibê min tu qencî ji te nedîtiya. Min tu xweşî li ba te nedîtiya. Ka min çi qencî ji te dîtiya? Ka te çi ji min re kiriya? Axleb jî qenciyê ku mêrê wa li wa dikin, qenciyê mêrê xwe nankoriyê dikin ku ji ber vê jî zehfê ehlê cehenemê ku pîrek in. Û bi rastî jî gava pîrek qenc bin, Komel însan hemû qenc dibin. Wextê ku pîs bin bi rastî însan hemû jî pîs dibin. Yanî axleb belê zilamê bêheya û bêedeb jî hene. Lê wela ku pîrek bêedeb û bêheya bê û ne guhdarê nuxmandina xwe û tesetura xwe bê û fihêtî û heya li ser wê wê nebê, wê gelek zilamê ku li hincet in, zilamê ku bêedeb in, yê wa jî weke miqnetîsê, wek ceyranê wê kişêne baskê xwe ba. Bi qiyafetê xwe heya nîne, fêkî nîne, di daweta de, di govenda de, di vir de, dera dinê de, yanî zilamê ku li hemanekê ne, wa li hincet in, li hinceta xirabiyê ne, ev pîrek wa dikişêne baskê xwe ve. Lê wextê ku pîreke bi heya bi edeb bin, înşela zilam jî çiqa xirab jî bê cesaret nake ku hereketeke xelet li bara wê pîrekê bike. Belê. Pirs hene? Belê. Kerem kin. Mehmet Beşîr Baran Seyda dibê, Însanek wê çawa ji taet û îbadetê xwe te'm û lezetê bistîne? Ha, belê. Pirseke zaf xweş e bi rastî jî. Însan wê çawa zewqê Û te'mê ji îbadetê xwe bike. Em nimêj dikin, dua dikin. Vêga îbadet ne nimêj tenê ye. Îbadet çiqa tiştê ku Xwedê gotî bike bike yê ku gotî neke neke. Ê nimêj jî îbadet e, rojî jî îbadet e, em dua dikin îbadet e. Ha niha ev sohbeta ku em li vê derê, ev wazê ku em dikin û hûn jî lê guhdarî dikin ha niha em jî û hûn jî. Ez dibêjim û hûn jî li wê de guhdarî bikin. Niha we karîbû herê li dizî filîmê xwe seyr bike. We karîbû herê bi xefletê de derbas bike. We we ew nekir we hat we li van we'zan bi guhdarî kir ev jî îbadet e. Çawa mohê ji îbadetê xwe we'zê bistênê? Wexta ku em Xwe ji guneha vedin û em guhdarê xwe bin. Nexweşiyê qelbî, vêga pê çawa nexweşiyê bedenê hene, destê te dişkê, çavê te têşê, dinanê te têşê, gurçika te têşê, devereke miho têşê, ev nexweşiyê bedenê ne. Nexweşiyê manewî jî hene, nexweşiyê qelb jî hene. Nexweşiyê qelb çi ne? Kîn, buxd, hesed, icb, riyayî. Mesela nexweşîke qelb awa icb. Însan ji wir ji xwe dimêne ecêmayî. Tiştekî dike, ya divê mayê weke min hene ya. Çi ez zanim ez mesela ez şofêr im. Ewro şofêriya xwe dimêne ecêmayî çi şofêrekî şûm im. Ez hosta ma, ez ji hosta hostatiya xwe dimêne ecêmayî. Ya ma hosta ser min re hene. Ez çi hostakî jê hatî me ya. Mesela ez mala ma. Ez wilo icbê ji xwe min me ecêmayî ya ma malayê weke min hene ya. Mela wilo ji ji xwe dimêne ecêmayî. Ha ev ecêbmayîn jî ev jî nexweşîk e. Icb, hesed, hesed ew jî nexweşiyek e, nexweşiya qelb e. Hesed çi ye? Dilnexwazî. Xwedê Teala tiştek daye birayê te, zikê te jê te jê tu bê xwezî ji destê wî herê çima çima yê wî heye, çima yê min nîne. Dibê hema bila ez naxwazim ew qencî bigihê wî. Ev hesed e, dilnexwazî ye, zikêşî ye. Ev jî nexweşiyeke qelb e. Riyayî, riyayî çi ye ku tu tiştekî bikê ne ji ber xwe, ne ji bo wî Xwedê, ji bo ku xelk nav û dengê te nava de bela bê behsa te bikin. Ev jî nexweşî ye. Kîn, yanî mo kînê ji birayê xwe yê misilman bikişênê, neyartiyê pê re bikê. Evane hemû nexweşî ne. Nexweşiyê qelb in. Kubarî, quretî, moy qure bê, kubar bê, heqiyê qebûl nekê, xwe ji hevalê xwe meztir bikê, yekî ji moy biçûktir a, me de min xetakek kiriya. Yanî goyê ez mala ma. Ez dibêjim ez xwendevan im, ez mala ma. Lê belê min hereketeke tersî îslamê kir, yekî nexwendevan min şiyar bikê bê seyda ev xelet a. Te xeta kiriya. Ez bê diharê no. Ez zanim ku min xelet jî kiriya, ez zanim min xeta jî kiriya. Ez zanim ku xebera wî jî el xwe nanihim. Bê wela xebera te ya. Mesela ev quretî, quretî çi ya? Neqebûlkirina heqiyê ya. Tî mezin î, mesela tu şofêr î, tu dibê ez ê halo erebê şixulînim. Yekî biçûçik zarokek dibê ez xalo, amo, ne haloyê, halo bike. Bê diharê no tu zarokê doyî tu şîretan min dikê. Mezin zanê ku weke wî zarokî jiya lê li xwe nanihê biya wî zarokî bikê. Ev ya çi ya? Ev qurretî ya, ev jî nexweşî ya. Ha êdî mo ji gunaha dûr bê, nexweşiyê manewî mo ji qelbê xwe tedawî bikê û gava mo îbadet kir di wê îbadetê xwe de bifikirê mo ji bo çi dikê? Ez ji bo Xwedê dikim. Xwedê emir kiriya, Xwedê ferz kiriya, ev wezîfa min a. Ha ku te vana tu fikirî înşallah tê zewqê ji îbadetê xwe em ê bistênin. Lewra bê çawa wextê ku ana însanekî nexweş bê gava avê dibe xwe ava li ber tehle ne wilo? Ya ne ku ava tehle î nexweş a avê dibe xwe dibê wela ava li ber min tehle. Xwarinê dixwe dibê ez tehmê ji vê xwarinê nakim. Çima tehmê ji xwarinê nakê? Ya xwarin xwarina berê herro xwarina ku dixwar herro ava ku dibexwar ez îro avê didimê de dibê wela ev aveke tehl e. Ave ne tehl e tî nexweşî. Tu avê dibexwê di devê te de tehl dibê. Xwarin eynî xwarina berê ya. Xwarin tiştek pê nehatiya. Em e bedena me nexweş e em wê xwarinê wê avê dibexwin em tehmê zewqê jê nakin. Êdî îbadet jî çima em zewq û tehmê ji îbadetê xwe nakin? Ji ber ku Qelbê me î nexweş e. Va nexweşiyê manewî ê qelb pêşeşek hene, em lazim e vana tedawî bikin û em bifikirin bê ji bo çi em îbadet dikin. Îmamê Şafiî dibê nazar yanî mêzandina zilamekî li pîreka ev jî zewq û taata îbadet ji miho dibê. Gava her tim ez li pîreka mêzênim, Te'mê ji îbadetê xwe nakim, nazara heram. Dibê neqleke tenê çavê min bêhemdî min li pîrekê ketiya û digel ku mo pê gunekar nabêje yanî wextê ku bêhemdî xwe çavê mo li pîrekê bikeve yanî guneh ji mo re nîne lê wextê ku cara dua tu lê mêzênê ya tu lê israr û li dewam bike mêzandina xwe dewam bike. Mesela te berê xwe zîviran tu wiha mêzan ku va pîreka li wir a. Cara ewil tu çav pê ketî, ji te re ne guneh a. Te berê xwe jê zîviran temam. Lê ku dibê dewam bike ez ê mêzênim. Kontrola wê bikim. Ez ê dîsa berê xwe bidimê da, êdî ya di dua dibê guneh. Heta nizam çend rojî dibê wilo te'ma îbadet min nedikir. Wilo zewqa îbadet ji dilê min çûbû. Yanî careke tenê ev çav pîrekê ketima. Ê de êdî ê me sikakê me, dawetê me, govendê me, nava gundê me, nava bajarê me hemû pîrekê tazî ne. Tu dibê qey qetê goşt ê bi rih diçin û tên. Tu dibê qey dikana qesaba ye. Bê çilo dikana qesaba. Çarşiyê me, sûkê me, bajarê me, nava bajarê me, nava gundê me bûye weke dikanê qesaba. Bê çawa dikanê qesaba laşê heywana tu dît goşt eyarê wa jê dikin û sewalê si'ê, pezê si'ê wilo Ji goştê wa yê rût bi dikana qisaba ve daleqandiya, çarşiyê me jî bûne nava sûka nava bajarê me bûwe wa pîrekê tazî êdî goştê bi rih. Li dikanê qesaba goştê miriya di nava sûkê me goştê sax diçêwtî. Û êdî îşteha zilama wê kişên û êdî tu tu bêya namêzênim jî îllah çavê te pê dikevê. Belê. Seyda Mejdîn Babur gotiya, Pêxemberê me navê Mekkehê û Medînê çima nekire Îslam? Dibêjin ji bo ku filih Misr bê hebûn, dibêjin ji bo wa filaha nekire Îslam kire Mekke û Medîne. Na, tiştekî wilo nîna. Bajarê Mekkê ji berê de navê wî Mekke heye. Ji ewila ewil de navê bajarê Mekkê Mekke ye. Ev yek. Bajarê Medînê jî Navê wî beriya Îslamê Yesrib bû. Yesrib. Navê Medînê Yesrib e. Aha. Îdî El Medîne mana wê çi ya? Bajêr. Zana em ê bê ker bore. Navê wê ker bore. Here bajêr. Gongo here em ê çina îro em ê çina bajêr. Siba em ê çina bajêr. Em ê çina yanî kîjan bajarî tu fêm dikî? Bajêr halo, bajêr halo, bajêr wiha, îro filankes çû bajêr, filankes ji bajêr hat, yanî bajarên ku nêzîkî me ku kîjan bajarê ku me tê de ne. Yanî Medîne, El Medîne, ew bajar, yanî bajarê pêxember. Ê ji bo ku pêxember hate tê de, piştî ku pêxember hîcret kir hate şûnda, hate Medîneyê û şûnê dî ku bû El Medîne, ew bajar, yanî bajarê ku pêxember çû wê de, yanî bajarê ku pêxember çûwa. Êdî hengî wilo hate gotin, hate gotin, hate gotin êdî navê bû Medîne. Îcab nake ku navê ê naxwe welatê dinyayê gelek welat di zemanê pêxember de hemû ketine bin hakimiyeta îslamê de. Êdî naxwe bila navê hemûa dênê îslam. Di dewra Hezretî Umer, Hezretî Usman, Hezretî Elî, Ebûbekir de heta bajarê Faris, ê Romayê, ê Yemenê hemû ketine bin hukmê îslamê de. Îcab nake navê hemûa bikine îslam. Belê. Ji berê de navê Mekkê Mekke ya û navê Medînê jî Yesrib bû, lê piştî ku pêxember hat, Medîne mana bajar. Bi erebî Medîne navê bajara ye. El Medîne ew bajar, yanî bajarê pêxember. Weke niha em Xelîlî, bajarê nêzîkî me ku der a, em ê bê ke Kerboran a. Êdî serê kêlîkê em nabê Kerboran, em ê bê here bajêr, yanî here Kerboran filan tiştî bêne. Ha. Belê. Pirs hene? Tamam. Em ê hedîsekê berdewam bikin heta ku pirsê we çêbin. Temaşewan hene? Belê. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke xwe de dibêje bê qencê we ê ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Qencê we zilama, qencê we kî ne ê ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Ji pîrekê xwe re nerm bê, xweşik muamele bike, ware xweşik xeber bide. Û pêxember gotiye ez ji we hemûa bêhtir ji pîrekê xwe re qenc im. Ji xwe pêxember ji me hemûa çêtir e. Pêxember ji me hemûa bêhtir ji pîrekê xwe re qenctir muamele kiriye. Ha êdî piştî min re kî ji we bêhtir ji pîrekê xwe re qenc bê? Hûn qencê însanan in. Naxwe ew zilamê ku hema xebera pîreka xwe dike û heme li erza pîreka xwe dide û hema pîreka wî xetake kir û li erza wê dide û dilê wê dişkêne ev ne qencê we ne. Ya xwarina wî dereng jê re anî te dît pê de xeyidî lê da. Cilê wî neşişt, dereng şiştin, otî kir, xebereke wî nekir, te dît zilam pê de xeyidî, li erza wê da, lê xist, xeber bi diya wê, bavê wê kirin. Evane pîsê zilaman e, ev ne qencê zilaman e. Qencê we ê goş pîreka xwe re baş e. Însanê ku malbata wî, pîreka wî, zarokê wî, keçê wî, kurê wî jê narazî bin, Dinya alem jî jê razî bê ew ne însanekî qenc û baş e. Ji derve de exlaqê min î zehf xweş e. Ji xelkê re ez zehf wilo nerm im. Ez dilê xelkê nahêlim. Xelk çiqa xeta ke jî li bara min dikin ez efû dikim. Ez bi wan re xweş muamele dikim. Bêhna min e ji wan re ferah e. Exlaqê min î ji derve de ji xelkê re zehfî xweş e. Lê ez tême malê, ez tême malê. Ji pîreka xwe re û zarokê xwe re bêhnteng im, li erza wan didim, xwe adiz dikim, xeta ke piçûk dikin ez efû nakim. Ev ne qencê we ne. Exlaqxweşî ew e ku zarokê te pîreka te ji te razî bin. Ha ne ku mane ji xerîba re ji derve re jî ne baş ba. Belê ji xelkê derve re jî baş ba. Lê ewil ji malbata xwe re bênfereh ba, qenc ba. Û wekî dî, pîrek ne mecbûr e ku ji zilamê xwe re xwarinekê hazir bike ya cila wî bişive ya mala wî bi malê. Evana ne wezîfa pîrekê ne. Heke pîreka misliman. Bi xêra xwe ev xizmet li mala mêrê xwe kir, ji mêrê xwe û zarokê xwe re kirin. Ji xwe Xwedê xêra wê qebûl kir, xêreke mezin dike. Û heke nekirin jî zilam ji bo wê nikare pê de bixeydê û li erza wê bidê. Belê, qencê we ê ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Seyfî Dogan dibê, Hocam benim çalıştığım yerde su yok, sabahtan akşama kadar arazideyiz, su sıkıntımız oluyor ama sürekli abdesti toprakla almak ne kadar doğru? Ha. Belê, devereke ku av lê nebe, yanî bi rastî jî av lê nebe û çaxê li mêjê hat. Malayê nîvro, mêja nîvro wextê wê hat, malayê nîvro bang da. Av bi te re nîne. Tê li derdora xwe bigerê, li derdora xwe bigere, li wa çol mola bigere. Di heke te av dît, te dît. Te nedît tê teyemûm bigirê. Teyemûm çi ya? Tê milê xwe vekê. Heta seranîşka. Tê neqlekê destê xwe li axê bidê û tê bê ez bi niyet im teyemûm bigirim. Tê bi royê xwe bênê. Neqleke dî jî destê xwe li axê bida. Û bi milê xwe ve tê ênê ava teyma te çêbû tê wilo tê nimêja xwe tê bigirê. Lê belê ji bo her nimêjekê lazim e tu teymekê bigirê. Û êdî gava bû çaxê nimêja esrê dîsa tê li avê gerê. Hake te av nedît ji bo nimêja esrê jî tê teymeke nû bigirê. Yanî bi teymûma nîvro tu nikarî nimêja esrê tu bikî. Belê. Ra Henîfî çawaş dibe ma în Şafiîya ra ferz a an sinet a? Nimêja înê belê nimêja înê ferz a ji hemû kesî re ji hemû misilmanan re ferz a. Çi ji Henîfîya re çi ji Şafiîya re ji misilmanan hemû re nimêja înê ferz a. Pirs xilas e. Seda gotiye ez her roj li eynî durumê de bûm. Ez ji bo wê destmêj. Ew ê destmêj ew. Tamam. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam wiha kerem dike. Dibê muheqeq Xuda Yekî ji bo wê sewta jî behs kiribû Seyda. Bi rastî jî em têkilî sewta nebin. Ya îslamî ew e ku em têkil nebin. Çima? Lewra ji ber ku îslam û demokrasî ziddê hev in, îslam û demokrasî nakevin eynî kefê de. Îslam û demokrasî ji ber ku ziddê hev in, êdî tiştê ku demokrasî seçimê ku demokrasiyê çêbike, demokrasiya seçima ku demokrasî bêne ber ma, evana xeyrî îslamî ne, lazim e em misilman têkil nebin, lewra îslam dibêje înil hukmu îlla lillah, hakimiyet ji Allah tenê re ye, heqê hukm û egemenlik û yonetimê ji Allah Rebbê alemê re ye, lê heçîka demokrasî dibêje dibê hakimiyet bê qeyd û şert ji milet re ye, yanî milet. Hukm û hakimiyetê yetkî didê milet, milet çi qerarê bidê dibê esil ew a. Yanî tiştekî ku Xwedê heram kiribê, helal kiribê milet karin bixulbênin bi seçîma xwe, êdî ev jî zidê hev in, ji ber wê yekê lazim e bi têkil nebin. Ev çû. Bi kilîtî ev a em wê bibêjin. Û muheqeq Xwedê Teala Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam, Xuda li şekl û şemalê we namêzênê, li sûretê we namêzênê û li malê we namêzênê. Wala filan kes zehf spehî ya, şeklê wî zehf xweşik e û delal a, ev yê halo ya. Yan malê wî zehf a. Xwe Teala ne li mal dimêzênê, ne li şekl û şemal û bejn û balan we dimêzênê. Naxwe Xuda li çi dimêzênê? Li qelbê we dimêzênê û li emelê we dimêzênê. Yanî evê he malê wî zehf a, temam naxwe wî qenc a, wilo Xwedê lê namizê. Evê he zehfî spehî û xweşik û delal a, î rind a, bejn û bala wî, şekl û şemalê wî zehfî xweşik a, naxwe mê qedir bidinê da mê evî qenc a, ew jî nîn a. Ê naxwe Xuda li çi dimêzêne gelî temaşevan a, ev hedîseke zehf girîng û muhîm a, em guh lê bikin. Ana dinyayê em li çi dimêzênin? Yekî feqîrok bê, belengaz bê, şerpeze bê, em xweşik selamê jî nadinê de, em pê re naştexilin, em pê re muxateb jî nabin. Lê go yekî zengîn bê, îro hat li erebeke luks siwar bûya û bedlek li xwe kiriya û qerewateke stûyê wî de ya, ne qerewat e, bi rastî ji vê re em dibêjin Hevsar. Hevsarekî stûyê wî de ya bila dilê xwe negirin belkî temaşevan me wira hene dixwazê dilê xwe bigirin dixwazê dilê xwe negirin yanî ev qerewata ku dikine stûyê xwe de bi rastî ji nav kafira hatiye ne me û ne îslamî ya urf û adeteke wan. Yanî ku Îslamê gotibane gelî zilama qerwatê dikine stûyê xwe de û a halo qirka xwe bijidênin ku û nefesê ya wê gotibane vê havînê em behecin ya ka bila qirka me vekirî bê singa me vekirî bê hewa kê bistênê. Ku Îslamê gotibane vê qerwatê gereke her zilamê misliman Qirka xwe bigire, bişkoka gumnekê xwe darê û wê qerwatê bike stûyê xwe. Ya ku dana fetisîn ya hedana me nayê. Lê ji bo ku mesela ne îslamê gotiya, ji bo ku adetê ji nav kufrê hatiye çiqa bi eşq û şewq miletê me di havînî de bilxusûs vanê zengîn û memûr û filan bêvan te dî li wê qerewatê disên wî dizava ya te dî dizava ya di wê germê di wê behcê de Pîrekan Misliman em bê destmalê bide serê xwe dest biecî. Û êdî zava tu dimêzenê hindik maye xwe bixeniqênî ji germa. Ev ne te adet e. Sêda soriyê va zehmet. Erê kazê ez bê bêjim. Êdî êma em qîmet didine malê wî, serweta wî, şekl û şemalê wî. Ama me Lê Xwedê li şekl û şemal namêzê, na xwe Xwedê li çi dimêzê? Li qelbê we dimêzênê û li emelê me dimêzê. Dê na di vir de xeletîke mezin heye gelî gelî biraya, gelî xwişk û birayên hêja. Carna em ji hinek birayê xwe re dibêjin em dê filan kes li mêj ke. Yaw dibê erê em mêj nakim lê qelbê min î paqij e. Dê ma ne esil qelb e. Belê seyda wan bibêjin. Wilo dibêjin. Belê seyda. Heyra qumarê nelîze. Heyra Iraqê venexwe, neçe qehwe, neçe pîlaja, neçe pavyona, neçe dîskota. Yaw dibê erê ez ba sineta dikim ez çima va dira lê bê esil qelb e qelb, dibê dilê min de xirabî nîne. Heyra neçe govend û daweta, nekeve destê pîreka de bare ne reqsa heram e destê xwe nede wê pîrekê. Yaw dibê tu xirabî dilê min de nîne bê esil qelb e qelb. Dibêje dibêje ev tiştekî zaf xelet e. Seyda Iraqê wan şekilo dibêje dibê hûn dîn bûne. Ha. Rast esil qelb e. Lê ew bi ne bi vê hawayê ku Xwedê û Pêxember gotiye ew bi şeklekî dî mane dikin. Xwedê Teala em li qelb dimêzenê. Em ji xweha xwe, em ji xwişka xwe ya misliman re dibêjin em dê xwişkê ev qiyafetê te ne qiyafetê îslamê ye. Ev ne qiyafetê misliman e. Xwe binuximêne. Ev çi tazîbûn û rûtbûn e. Ya dibê erê ez ê rût û tazî me lê dibê ne esil hema qiyafet e dibê esil qelb e dibê qelbê min î paqij û temîz e. Ê yaw em ji kê dipirsin dibê qelbê min î paqij e. Tu ji diza bipirsê heyra diziyê neka ya wê bê qelbê min î zaf paqij e. Tu ji zinakara bipirsê ê ku zinayê dikin heyra zinayê nekin dibê qelbê min î paqij e. Tu ji qumarciya bipirsê heyra qumarê nelîze îslamê qumar heram kir dibê qelbê min î paqij e. Tu ji faîzkera, faîzxwera bipirsê heyra faîzê nexwe faîz heram e di dînê îslamê de dibê heyra qelbê min î paqij e. Ya tu ji kê dipirsê dibê qelbê min î paqij e. Ê naxwe qelbê kê pîs e? Bira got bêje kesê me kir. A rast e esil qelb e. Paqijbûn û nepaqijbûna qelb ne ez ê qerarê bidim ne tê qerarê. Nê paqij e. Lê ku qelbê te îman tê de nebe, bawerî tê de nebe, qelbê te nê paqij e. Êdî tê çawa zanibî ku îman tê de heye? Ê ku di qelbê te de îman hebe, ê naxwe ew îman gere derkeve derve. Esera wê îmana qelb, esera îmanê gere di çavê te de, di zimanê te de, di destê li te de, di lingê te de gere xuya bike. Mesela Pêxemberê aleyh selatu weselam bê parçeke di qelbê di laşê însanî de heye gava î qenc bê beden hemû wê qenc bê gava pîs bê beden hemû pîs a. Mesela tu dibê qelbê min î qenc e ê temam ser çav qelbê te î qenc e qelbê te de îman heye ê ew îman dibêje çi dibê diziyê neke ê pa ne ez diziyê dikim. Ez bi vî destê xwe diziyê dikim. Ez bi vî lingê xwe diçim diziyê dikim. Ê ka ku îman hebane ev destê te û ev lingê te wê bi ya wê îmana qelb kiribane. Heger qelbê tê qelb. Tu dibê qelbê min î îman a, î paqij a. Ê îman dibêjê çi? Ew îman dibêjê çi? Dibê li heramiyê nemêzêne. Ey zilamo dibê pîreka nemêzêne. Ê pane herwan pîreka dimêzêne. Ê ka tu dibê qelbê min î paqij a. Ê qelbê te paqij bane gerek e çavê te bi ya qelb kiribane. Dibê qelbê min î paqij e. Heger qelbê te î paqij bane, îman dibêje çi? Dibê xeybetê li seba xelkê, li sirrê xelkê guhdarî neke. Ê her ro ez bi va guhê xwe.